Bismillahirrahmanirrahim. Gelî însana malûm wê deprem ku çêbîye û ji roja serê ewil roja depremê hetanî îro Diyanet di xizmetê de ye. Îca Diyanet tenê bi zilama nîne. Tenê mele nînin. Personelê Diyanetê ê pîrek jî ji roja ewil û hetanî îro di nava xizmetê de ne. Hûn ê bêjin çi dikin? Roja ewil de taksîmat kirine, dîsa herekê hinek îşa kirine, hineka jî sürekli cenaza şûştiye. Li xestexanê bûne û cenaza şûştine, cenaza şûştine, hineka kefen biriye, cenaza şûştine û kefen kirine, ji defne re hazir kirine. Bi şev û bi ro, wan roja ewil pir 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 cenaze derdiketin. Cenaze dînî wecîbekî ye. Van însana vê xizmetê dikin. Ji ewro hetanî îro mesela ana em cihê depremê ne, li Adiyamanê ne, personelê Diyanetê ê pîrek jî li vê derê ne. Dene personelê pîrek jî hene. Quran kursî öğretmenê pîrek hene. Di miftîlixa memûrê pîrek hene. Li îlê miftî yardımcısiyê pîrek hene ji bo pîreka re xizmet bikin. Werhasil nava Diyanetê de memûr hene tevek li vê derê ne. Hinek jî hinek jî bi zaroka re leystika dileyîzin, ji wan re fiqra dibêjin, ji wan re çeroka dibêjin, ji wan re oyuncaxa dibin, oyuna dileyîzin, damê dileyîzin, setrencê dileyîzin. Hinek hinek hene ser çavê wan wisa boyax dikin, xweşik dikin ji bo kêfan were paşê sîl dikin. Pîrek wan top dikin, ji wan re xeber didin, wan teselî dikin. Hinek hinek pîrek ê diyanetê mesela çadir çadir digerin dibin ihtiyaciyê wan çi ihtiyaciyê wan tespît dikin. Ban ra nanê nîvro dixwin, ban ra nanê êvarê dixwin dibên va em li ba we ne. Ev ya emrê Xwedê, Xwedê wiha kiriye û înşallah piştî van tişta tengasî be wan teselî dikin yanî. Li ciyê ku nan tê belakirinê nan bela dikin. Ji extiyara re nan bela dikin, îca bin de pîvaza wir dikin, îca bin de kartola wir dikin. Yanî çi îş hebe dikin. Hanê dibên ya meşhûr gotin kî ye şêr şêr e, çi jin e çi mêr e. Înan in îro personelê Diyanetê giş li piyan e, di xizmetê de ne. Özellikle ê pîrek jî weka şêra xebat dikin, weka şêra çi xizmet hebe dikin yanî. Îca Xwedayê Teala kêmasiya wan nede. Xweda Teala wan mesût û bextiyar bike û Xweda Teala vê felaketê zû berî zû rake û carka din jî felaketkê wiha nîşî ti kesî nede. Hûn tev bimînin di xêr û xweşiyê de hûn temam emanetê Xweda bin.